Wekî hemî layek zanîtin ku devera me bi şêweyekî giştî û parêzgeha Dowikê ya di barûdoxekê nexwastî û barûdoxekê dijwar de derbas dibîtin ji ber hatina pêleka dijwar a vîrusê koronayê nexwasim piştî hatina ev strênê niyê vîrusê koronayê. Bi neçarî ve evrûke roja pêncşembî rêkeftî 58 em pişkek an çend pişkeka ji nexweşxana azadiya fêrkirinê têxîne ber destê nexweşên koronayê û çareseriya wan a nexweşxanê de dikeyn. Rojane data û amarê metirsîdar ser astê parêzgeha Dihokê têne tomarkirin. Ji ber hindê jî wextê em bêjîn amar dibilindin, rêja nexweşên pêwîstî bi nivandinê li nexweşxana hebin dê zêde bin û mixabinî ve hindek ji wana jî bîtin giyanê xwe ji dest bidin. Evrûke em ê li vêrê ku em hinde şilovekirina bideyne ser evî babetî. Babet dê çawa bîtin? Qatekê nexweşxana azadî, qatê êkê gel pişka derûnî me yê terxankirî bo çareseriya nexweşên koronayê. Me jimara texta 80 textê teyn her du beşa. 10 amîrên sîpapê anku amîrên henasa destkird yê li berdest nihoke heft nexweşê şiwana yê ser amîrên henasa destkird 32 jî nivandîne ku pêwîstiya bi oksîjenê heye. Me li vêrê du peyamê teyn. Peyama êkê bo hewe wek dezgahê ragihandinê. Em hîviyê ji hewe dikeyn ku hîn hemî harîkar bin digel me de bo hişyarkirina xelkî çingî qonax ya hestiyar e û em ê di metirsiyeka zêde de harîkariya me bikin, peyamê bi diristayî bigehîne xelkî ku xweparastin di vê qonaxê de geleka giring e. Wextê em bêjin xweparastin, xwe jêk dîrkirine, seredanên xêzanî bêne sinûdarkirin û xelkek qesta bingehên vaksîndanê biketin da ku em vê qonaxê jî bi serferazî derbas bikin. Peyama me ya duyê bo xelkê me ye. Daxwazê ji xelkê xwe yê xweştivî dikin. Me nexweşxana azadî nûkeyê xistet xizmeta nexweşên çareseriya nexweşên koronayê de. Bes nexweşxane hemî nekete xizmeta nexweşên koronayê de. Wekî pêştir sala borî hemî nexweşxane xizmeta nexweşên koronayê de bû. Nûke wesa nîne. Hindek beş dê xizmeta çareseriya nexweşên koronayê de bît. Wekî dî nexweşxane dê berdewam bîtin ser pêşkêşkirina xizmetên giştî û asayî. Qatê yekê qatê pişka derûnî dê xizmeta nexweşên koronayê de bîtin. Qatên dî hemî şîretkarî gel niştergeriya dê berdewam bin di vê qonaxê de. Ev jî dê mîtin ser rêja tûşbûnê û pêwîstiya xelkê parêzgeha Dihokê bi nivandinê. Eger hat û Xwedê neketin û em pêdivî bûn bîtin em ji neçarî qatên diyê nexweşxanê hemiya terxan bikin bo çareseriya nexweşên koronayê.